Di dema 10 salên borî da li Herêma Kurdistanê mîdya elektrînî cih bi mîdya nivîskî xar kir û xwîner bolayê xwe da rakeşan. Belê beşekê zûrê mîdya elektrînî hind nûçeyên rakeşana xwînerî didin, hind giringiyê bi naverok û gihandina zanyariyan nadin. Piraniya websaytên Kurdî di niha de bo rakeşana xwîner û zêdebûna layekên peyîcan penayê dibene ber wan nûçeyên ku behsa peywendiyên seksî û leşê afretê û hindek babetên din yên seksî dikin. Ku dûre ji rûşenbîriya seksî û li gorî ra beşek ji pisporên barê rojnamevaniyê hûkara penabirinê bû wan cûra nûçeyan ji aliyê beşek ji wîbsaytan ve bo rakeşana xwêner û naveroka nûçeyan jî dûr e ji îtîka karê rojnamevaniyê û berpirsiyaretiya mîdyakaran. Li gorî ra pisporên barê rojnamevaniyê kêşeyên van cûra nûçeyan du layên e. Layinê êkem kêmkirine ji şiyana mirovan yên afretê ew jî bi rêya nemayîşkirina leşê afretê û kurdkirin bo kalayeka seksî ku tinê bo xizmetkirina heza zalaman durist kiriye. Her wasa layinê duem ew e ku ev cûra nûçe naçine xizmeta hişyariya seksî ji ber ku maddên zanistî nînin û pişt bi vekolînên zanistî negirêdayne, belku tinê bû heza arezû sirinçrakeşa amadekaran e. Ev du têrwanîne jî dijî têrwanîna rojnamenûsî ya damezraweya mîdya naliya ye. Di wê çarçoveyê jî de damezraweya mîdya naliya bawerî biwênîne û nebûye beşek bû xaniman cuda biket. Di bername û babetan de wek bernameyê taybet bi jinan û beşê xaniman li wîbsayt. Ew jî di wê baweriyê de ku koya xizmetguzariyên mîdyayê bo koya komelgaya bi her du ragezan ve ji ber wêkê em her ji destpêkê ve me pê baş bûye cudakirina bername û beş bû xaniman coreke ji cudakariya beramber afretan û seqamgîrkirina afretan e babetê cesteyî û mîkyac û ekseswaratan. Ev jî amajeyeka nerastexwe digehînît ku koma babet û bernameyên din yên NRT ji bilî meseleya wêne û babetên seksî xaleka din heye ku divê dawiyê de li mîdya Kurdî de peyda bû. Ew jî navûnîşana nûçeyan e bi corekê ku beşek ji navûnîşanan wekî metalê lê hatiye û hemî pisyar kirine û beşeka dinya navûnîşanan jî yek nagirin digel naveroka nûçeyan de. Dijital mîdya NRT digel destpêkirina werzênî û birawankirina karên xwe bi rêya xola rojnamevanî û biryara kargerî ve zêdebarî hebûna kêmasiyan û karîgerbûna beşek ji rojnamenûsên kenalî bi wî stayîlê nî ve di raborî de lê di niha de tev ew cûra nûçeyên qedexekirî li ser wîbsaytên NRT belav kirin, belkî stratîjiya nû ew bû ku debît zanyariyên nî û bi mifa bidene xwêneran nek nûçeyên hewesî. Dijital mîdya NRT şiyaye di dema heft mehan de di destpêka karê nî de bibîte pileya yekem ji rûyê zûrtirîn hejmara serdankeran li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê. Li gorî malperê cîhaniyê Alexa ku ev jî nûçeyekê dilxweşker e bû mîdya Kurdî, nek ji ber ku NRT yekem malpera li ser astê Kurdistanê û Iraqê, belku ji ber wêyekê yekemê astê hişyariya taka Kurd û xwînerê Kurd derdixît ku zêdebarî ew nûçe û babetên NRT babetê seksî nînin û navûnîşana nûçeyan jî metal nînin lê malperê êkem e. Ev jî wêyekê nîşan dide ku xwînerê Kurdî li dîv zanyariyên rast û ast bilind de digerît, nek babetê hewesî û nerast û di niha de li gorî malperê Google Analytics Dijital mîdya NRT mangane nêzîkî 10 milyon seredankeran heye.